دربارê rewşa dawî ya kantona Efrînê rêveberiya xweser ya kantona Cezîrê kongrekî çapemeniyê li bajarê Amûdê li dar xist. Têde serokê Encûmena Cîbicîkariya kantona Cezîrê bal kişande ser hovîtiya êrişên dewleta Tirkiyeyê li ser kesên sivîl li kantona Efrînê. Kuşboy Tirkiye bûne hedefgirtin hemû sivîlin yek û bêsîlahin zarokên şêxên zilamê rûspîne jinê heremê tev hatine hedefgirtin di netîca qesfa Tirkiye de gelek insanê sivîl jiyana xwe ji dest dana. Teqrîba 100 kesî şehîd ketine ê sivîl belkî 200 kes jî zêdetir niha jî birîndarên. Di beldewamiya axaftina xwe de serokê Encûmena Cîbicîkar got belafirên artêşa Tirkiyeyê devlet û saziyên xizmetguzarî bombebaran dike. Jûrên avê yek û avê didine medeniya gelê Efrînê heta bi cihê avê wa jî bombebaran dike. Trombêlê ambulansê ku birîndara dikin û tên ew jî hatine hedefgirtin. Firnayê cihê ku nanpêjiyê ew jî hatine hedefgirtin. Çi tişta ku gelê Efrînê pê qûtê xwe ê rojane peyde dike hemû hatine hedefgirtin. Di dawiya Kongrê Çapemeniyê de serokê Encûmena Cîbicîkar bang li civata navdewletî kir got erkê xerabe di parastina mirovahiyê de ji van êrişên hovane. Dara Berekat, Kurdsat News, Amûdê.